Belê bînerêt Var Media, di niha de em li êk ji dukanên kirîn û firotina mobaylê ne li bajêrê Duhokê. Weke diyar piştî ragihandina konferansê kompanî Apple ku biryara 19 heyvê iPhone 17 bête bilavekirin li seranserî cîhanê. Li Duhokê hînê em bi hûn dê bizanîn ka çend kesa heta nûke hîciz kiriye û çawa pêşwazî li iPhone 17 tête kirin. Êk ji xwedanên dukanan niha li def min e dê çend pirsyarekan aresê wê bikin. Eger zehmet nebî tu xwe nêzîkî me bikî. Bo em behsî hîn dê bike piştî ragihandina konferansê Apple pêşwaziya xelkê Duhokê û hîcizkirina wê çawa ye? Xêr hatin destpêkê. Wekî hîn zanin ku nehîne konferansa bû dihî hate nimayîşkirin berhemên wê yên nêhemî înşallah roja 19 heyvê li seranserî cîhanê ev berheme dikevine destê te mişteriyê evê mobaylê da û her êk swarateka diya Apple ya salanî înşallah em jî best phone wek êkem cih dê evê mobaylê id heman roj da gehînîne bajêrê Dihokê û gehînîne cihê xwe û pêşkêşî wan kesa kenîn ku heta nûke hatîne li def me bi xwe heciz bikiribin. Û zêdetirî heşt heczan heta nûke ev rûke ku demijmêr sêy êvarî me wergirtîne ji şevê dî were. Wek pêşbînî ku ev e her sal jî wisa ye. Rast e li kompaniyê buhayê wê yê cegîr e û buhayekê gunca ye. Lê du sê heyvên destpêkê pîç rengekî vî şêwazî nîne ta ku bigehîte bajêrê Dihokê û li def me bête firotin. Ez pêşbînî dikem 2300 dolar û ser doye rojên destpêkê. Tu zanî me gelek cih hene vî karî dikin li Hevlêrê li Duhokê û li dewr û bera jî me hene lê ket cihê me em pêşbînî dikein heta 25 ji bo 30 kesa jî dê evên bayîlê ji ber ku buhayê wê gelekê giran e lê ev kesên henê ew nîn ku hez dikin rojên destpêkê hebît û ji roja yekê û duwê neborîtin kevîte destê wî. Di mahîk axiftin ya varê ye.